Temaşvanên hêja piştî keda meh û nîvekê ya tîmên Navenda Kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê îro piştî danê nîvro kehrebe ji bajarê Dirbêsiyê gihaşt stasyona Elokê. Lê ji ber ku ti bîr niha ne amade ye, binerin ti bîr ne amade ye, niha zîro ye. Kehrebe gihaştiye trensê stasyona Elokê lê ji ber ku ti bîr ne amade ye, kehrebe niha zîro ye. Ev jî piştî keda meh û nîvekê ya tîmên Navenda Kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê bi rastî kedeke mezin dan ji bo ku avê bigihîjinin bajarê Hesekê pêwîst bû ku kehrebe herî kêm bigihêje stasyona Elokê lê hûn tev de dizanin ku bi rastî hemû stûnên kehrebê, xetên kehrebê yên sereke yên ku ji vir ji navenda Dirbêsiyê digihaştin stasyona Elokê tev de hatibûn wêrankirin û dizîn. Ji ber wê jî meh û nîvek tîmên kehrebê yên bajarê Dirbêsiyê bê rawestandin, kar kirin, xizmet kirin. Îro jî a kehrebe digihêje stasyona Elokê. Niha jî yek ji rêveberên navenda kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê me re tu bi xêr hatiye. Yanî îro li gorî ku we ji me re ragihand piştî keda meh û nîvekê Îro karebe gihaşt stasyona Elokê. Hûn dikarin ji me re hinekî zelal bikin yanî ev çawa pêk hat? Heval wek hûn zanin ev muhewîle ji beriya meh û nîv kê ji me re hat taybetî ji bo Elok. Vê meh û nîvê hevalê me kar û emel dikirin ser xeta Kişdirbêsiyê dere Elok. Piştî gelek kebil qetiyabûn selihandin teslîhatê xwe kirin îro me karebe da xetê xet meşiya nîzamî me karebe giyand. Stasyona Elok. Lê çi dên di rê stasyonê de heye em hîn nizanin. Ji vê sibê di me karebe dayî wan, karebe heya niha şexal in wek we dît. Lê li wê derka çi şixulandine çi neşixulandine em nizanin. Xuyaneyê hîna tiştek neşixulandine, ne bîr û ne enefatê defiş ê avê dehf didin Hesekê. Yanî ew xeta ku ji vir digihêja stasyona Elokê zerer dîtibû? Zerer dîtibû gelek zerer ev teqrîben heyvek hevalê me şebekata bi rafîatê xwe û siyarê xwe ser kar dikirin gelek qetiyabûn gelek nehkirin gelek etil hebûn selehandin lê îro taliya wan etala hat ji vê sibê dima karebe dayî wan heya niha hîn qut nebûyê lê tiştek neşixulandin li wî alî. Belê gelek spas ji bo we. Ser çavan.